Aram Dîgran Tîgran Wîkîpedya Azad Wîkîpedya Aram Dîgran Aram Dîgran wekî Aramê Tîgran jî tê naskirin. Navê wî yê Ermenî Aram Melikyan hunermendekî Ermenî ye ku bi Kurdî û Ermenî distire. Di sala 1934 de li bajarê Kamişlokê bin hatiye dinê. Aramê Dîgran di roja 8 Tebexa 2009 de li Atînayê Yewnanistan çû ser dilovaniya xwe. Gotineka bav û kalan heye ku wiha dibêje: tenê deng û huner dimînin û nemirin. Ji mêj de ye ku nermiya dengê dijî hîs û xweşê mamosteya Aramê Dîgran di nava civata Kurdan de tên bihîstin. Li Kurdistanê kesê ku dengê dijî eşiq û evînê wî nebihîstibe tune ye. Kurmanc, Soran, Zaza, Loran, Goran û hemû Kurd wî û evîna wî ya ji bo kilamên Cemaetê Kurdan nas dikin. Sedem jî ew e ku hakimiyeta deng û stranên wî li ser dil û mejiyê mirovan bandorek taybetî çêdikin. Yek ji dengên ku her tim para Kurdî ya radyoya Erîvanê di nava Kurdan de her 4 perçên Kurdistanê de dide guhdar kirin. Dengê Zelalê Aram Dîgran e, dengê ku ji kurahiya dil derdiket û evîn û hêza bedawî ji bo rûmeta bilind û jiyana bi şan û şeref diafirand. Deng û awazên hunermendên mîna Dawûdê Xelo, Sosika Simo, Kawîs Axa, Karpetê Xaço, Me Arîfê Cizîrî, Şeroyê Biro, Eyşeşan, Hesenê Cizîrî, Aslîka Qadir, Nesrîn Şîrwan, Mecidê Silêman, Raşîdê Baso, Meryem Xan, Bilga Qadir, Zadîna Şakir, Aramê Dîgran û helwekî din her roj ji roja berî zêdetir guhdarên radyoya Erîvanê zêdetir dikirin. Lê di vê navê de pirsa herî girîng ji bo Kurdan ev bû ku Aram Dîgran Ermenî çawa wiha ji dil û bi şewatek dijî soz dikare stranên Kurdî bixwîne. Çawa dikare wiha li ser bedewiya deşt, sozan, dol û newal, mêrxas û egidên Kurdan bistire. Aram kî ye ku neketiye bin bandora siyaseta wan xwînmijên ku her tim di hola neartiya Kurdî û Ermeniyan lêdixistin û netewêya Kurdî bi wê hindê tawanbar dikirin ku di ferman û qira Ermeniyan de li rex Osmaniyan xwînxwar cih girtine. û gelek pirsên din lê emeknasî û famkirina siyaseta çewta dagirkerên Kurdistanê jî mêj debû ku malbata Aramê mirovhez de hatibû famkirin. Aram Dîgran bi xwe di vê derbarê de wiha dibêje: Bavê min jî mîna gelek Ermeniyan din di çaxê devkujiya Ermeniyan de bi rêya Kurdan ji kuştina bi destê Tirkan hat rizgarkirin. Ji bona wê jî her tim ji min re wiha digot: Kurê min, qedir û qîmeta gelê Kurdî bizanibe. Kurdan ji bîra neke. Emekê wan li ser min pir e. Zehmetî û xwedana wan li ser min pir e. Ewan min xwedî kirine û ger hûn 4 bira û 2 xwîşk ve gavê li ser rûyê dinê dijîn bi xêra Kurdan e ku hûn dijîn. Heke dijmin min bikuşta hûn jî nedihatin rûyê dinyayê. Ew axayê Kurdî ku çend salan bi nihênî ez li mala xwe de xwedî kirim û pişt re ez şandim bin xetê Başûrê Kurdistanê ya biçûk. Jiyana me rizgar kir û bi xêra wan vê gavê hûn li rûyê dinê dijîn. Ji bona wê jî divê hûn vê emeka wan qet ji bîr nekin. Bi stranên xwe zimanê Kurdî biqedirîne û van helbestên ku ez didime te bike stranên xweş.
bixwe jê bibe dostek baş ji Kurdan re û emeka wan ticarî ji bîra neke. Bi vî avayî Aram li her derê bi birayên xwe yên Kurd re jî û şîreheta bavê xwe yê emeknas heya roja îro jî ji bîra nekiriye. Heya roja îro jî li ser vê rêya dûr û dirêj Aramê hêja dimeşe. Sala 1966 de gelek Ermeniyan ku li welatê Sûriyê dijîn vegerîn welatê bav û kalên xwe Ermenistanê. Li wir bû ku Aram bi hevkariya Xelîl Muradov ku berpirsyariyên Para Kurdî ya radyoya bûn, baweyekî berfireh dest bi karê xwe yê stranbêjiyê kir. Carek din jê re hat îspatkirin ku Kurdî li her derê mêranî û mêvanperweriya xwe wenda nakin. Li wir bû ku Aramê evîndarê stirîn û awazên Kurdî bi hevkariya Cemîla Celîl û Keremê Seyadpêtir ketin nava deryaya Stranên Kurdî û bi melevantiya di nava vê deryayê de bibin de bû hosta û şehreziyekî pispor. Elbette Aram rihê kurdîtiyê û hêzkirina zimanê Kurdî ji bav û diya xwe girtine ku her tim di nava malê de bi hev re bi zimanê Kurdî de axivîn û behsa bextreşiyên Kurdî û Ermeniyan dikirin. Rêbaza huneriya naveroka stranên Aram Dîkran bêtir vê rastiyê bi me didin selmandin ku ew bi şiyarî xebitiye û ji hunera resên hez kiriye. Awaz û helbestên wî ji nava dilê civata Kurdan derketine. Kiye ku strana Bilbilo nebihîse û Kurdistana bindest û bextreşiyên gelê Kurdî li ber çavên wî zindî nebin, kîjan evîndar e ku strana keçê ji bona te ez dînim bibihîze û hêsrên evîndariya bişewat nebarîne, stranên hey lo delal, şev çû çiyayê gebarê zîlan, diçim bi hesreta ev erîvanê, çil kezî, ey welato em heliyan, elmasa min ji dersê tê, ax tê û bavê min, û bi dehan stranên din bi rêya Aram Dîkran ketin ser zimanê gel û ji Kurdan re bûn samanek netewî ku di nava rûpelên dîroka hunerê de nayên windakirin. Bi ser hev de mirov dikare bêje ku naveroka stranên hunermend Aramê Dîkran pênasteya hunermendî, kesayetî û dilpakiya wî ne. Bedewiya ernîgariya Kurdistanê, dewlemendiya ziman, stran û bigiştî, kultura Kurdan, hêza ji bo azadî û serxwebûna Kurdistanê, selmandina biratiya Kurdî û Ermeniyan, evîna ji bo gelîla û şervanên rêya bi şan û şerefa azadiyê, evîna ji bo mirovantiya canfidaiya egît û lehengên Kurdistanê ku bi netirsî canê xwe fida kirin, wefadarî û emeknasî tevkevir û bi naxê stranên Aram Dîkran bêketînin. Bi salêya ku ew wek dergevanekî xwendegeha hunera Kurdistanê bi dengê xwe yê germ û nerm, dewlemendiya lorîk, stran û zimanê şirînê Kurdî bi bîra her kesî tîne. Aram bûye nîşana demokrasiya di navbera gelên Rojhilata Navîn de. Wî di pratîka xwe de daye xuya kirin ku hemû gelên Rojhilata Navîn dikarin bi hev re û di nava aşt û biratiyê de bijîn. Dema ku ji sala 1915 û pê de genosîda li dijî gelê Ermenî, cîranên Kurdan yên dîrokî bi destûra nifşparêzên İmparatoriya Osmanî dest pê kir, Kurdan gelek ji wan di nava dilê xwe de veşartin. Kurdan nedikarîn bibînin ku neviyên Mongolan li ber çavên wan birayên wan bikujin. Her kes nikare muzîkê bi guhdarên xwe bide hezkirin.
ger hunermend bi deng û awazên xwe di vî karî de bi ser nekeve, nikare muzîka xwe mîna xwarina riha mirovan pêşkêşî gel bike. Di vî karî de aram mamosteyekî jîr e û dizane çawa hest û hisên gel bilivîne. Ji bona wê jî mamoste Aramê Dîgran di derbarê huner û hunermendiyê de wiha dibêje. Gava em dibêjin huner, du wate ji hunerê tên berçav. Ya yekê hunerê jê dertê merîfet û ya duyan hunera sazbendî û kilanbêjiyê. Di nava wan çend salan de hunerê rih daye min, nehîşt ku ez zû ixtiyar bibim û min her tim xwe di nava gel de dît. Aram hunermendekî bextewer e, ji ber ku wî di nava civakê de dilxweşî, pêkanî û mirovên hunerdost bi can û dil ji wî razî ne, hunera wî bi hêzek bedewî di nava gel de hatiye pejirandin. Kilamên aram yên evîndariyê rewşa sosyolojî û kilamên siyasî jî rewşa siyasî ya gelê Kurdî didin nasandin. Mamosteyê me Aram Dîgran bi prensîpên xwe yên exlaqî û kasayetiya xwe ya bilind jî di nava Kurdan de xwedî hurmeteke bilind e. Aram Kurê Dîgran melekiyan di sala 1934 de li Qamişlokê di nava malbateke hejar de hat tinê. Karê xwe yê hunerî bi evînek dijî hîs û xweşî ji temenê 18 salî de nava dewlet û şahiyên Kurd û Ermeniyan de dest pê kirin. Bavê wî di karê stran û gotinê de pir ew teşwîq kir ku rêya hunerê bidomîne. Sala 1966 de bi malbata xwe re hatin Ermenistanê û heya sala 1985 Radyoya Erîvanê de mîna xebatgerekî fermî xebitî. Di sala 1990 de wek penaber hat Ewropayê di roja 8 Tebaxa 2009 de li Atînayê serbajarê Yûnanistanê miriye. Çavkanî. Çavkanîya herî mezin Wîkîpedya.